Helbet ev roja cîhanî ya penaber e. Ez vê rojê li hemî penabera li her parçeyekî cîhanê pîroz dikim. Em wek Dezgeha Xêrxwazî Barzanî Kempa Dûnisê rabûyîne bi gêrana çend çalakiya bo saxkirina vê rojê bi beşdariya komeka rêkxirawa û her wisa dezgehên emnî û hikûmî her wisa rêkxirawên biyanî û rêkxirawên navxwe û gel penabera bi hemî texên xwe ve. Ev roje nisbet me geleka pîroz e û armanc ji van çalakiya ew e piştevaniya xelkê kempê ye û pitir baştirkirina jiyara we û rewşa we berev baştir biçin. Ez Nermîn Xelef im. Li vê derê me ji Merkeza Zehret Yasmîn im. Roja Cîhaniyê pîroz dikim. Li vê derê me jî me dixwast weke her sal li vê derê heflekê divekin munaseba bîstê heyva Adarê û Lacê El Alemiya. Me jî me dixwast muşarekê bikin li Merkeza Zehret Yasmîn weke de'meke nefsî îctîmaî jî em dine we û de'meke besît ke madîye ji wan re ye. Ke dewra ku meselen terfîhî ye ji wan re divekin 5 roj in û piştî taliye taliya meselen dew em ê qit'ekî ji wan re bêjin yanî meselen qit'ekî dibin û qit'ekî jî em ji wan re erd dikin li vê derê.